Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bi navê Xwedayê dilovan û mehriban, guhdar û temaşevanên Boyer FM. Silafê Xwedê li we bin, ev dem û hemî demê we xweş bin. Ez Mela Ebdulkerîm rojane ez ê bore bim gel bernameyê we Çirûskên Rojiyê. Demjimêr 5:15 heya şeş kêm deh deqa em ê hero bora mijarekê gengeşe bikin nîqaş. Hûn li me temaşe dikin li ser rûpela Facebookê ya Ezgeha Bûyer FM, Radyo Bûyer û hûn li me guhdar dikin li ser pêla FM 103.5. Ê bixwazê tevlî me bibe ser nemra erdî 429 101 û ji dervî û ê diriya WhatsApp jî li ser nemra 093 82 80 81 4. Ê ku li me temaşe dikin ji dervî welat li ser weşana zindî Bûyer Erebî û Radyo Bûyer hûn karin pirsa xwe diriya komentekê re hûn ji me re rê bikin û em ê bersiva we bidin inşaallahu teala. Aniha berî em derbasî mijarê bibin piştî navberekê ez li we divegerim. Dîsa em xêr hatin. Xwedê Teala roja we tev de qebûl ke inşallah Teala. Wek her roj em ê xelekekê ji xelekê adaba em ê bore bin inşallah. Îro xeleka me îro el edeb maa en nebî sallallahu aleyhi ve sellem edeba me bi pêxemberê me re aleyhi salatu vesselam. Yanî edeba însanê misilman gerek çilo bê bi pêxember re aleyhi salatu vesselam. Çi çi jê tê xwestin yanî ke wilo edeb rêz ji pêxemberê me re û hurmet ji pêxemberê me re aleyhi salatu vesselam. Taban pêxember aleyhi salatu vesselam ewel çî em naskin ew kî ye qîmeta wî kî çi ye yanî heta ku em Xwedê Teala dibêje we ma erselnake illa rahmeten lil alemîn. Pêxember aleyhi salatu vesselam hatiye rahme ji dinyayê tevî re, hatiye rahme ji alima teva re. Alem el ins û alem el cin û alem el heywan û heme awalima. Pêxember aleyhi salatu vesselam ew ê ku Xwedê gotiye we ma erselnake illa kaffeten linnasî beşîran we nezîra. Ji xelkê teva re te çûye beşîr we nezîr yanî fe ev pêxemberê aleyhi salatu vesselam ê ku bi sebebê wî ne Xwedê Teala em ji tariyê derxistin em kirine rehnayiyê de em ji cahiliyetê derxistin em kirine di pêşketinê û ilm de em ji kufrê xelas kirin em kirine îman û baweriyê de ev e pêxember aleyhi salatu vesselam yanî çiqasî ku em edebê jêr bigirin û Çiqasî em hicê bikin û çiqasî em hurmetê bidinê de em ê bimênin yanî wê bimênê kêm di heqê pêxember de aleyhî esselatu we esselam. Ulema edeb qesimandine pêxember aleyhî selatu wesselam gotiye edeb sê şikla ye pêxember aleyhî selatu wesselam. Edebe edeba qelbî û edeba qewlî û edeba Emelî. Fe edeba qelbî çi ye? Edeba qelbî ew tiştê ku behweriya te pê werê, ti hijêkirina wî dilê te de hebê, mehebbeta wî, tazîma wî ne sallallahu aleyhi ve sellem, ev edeba qelbî ye. Edeba emelî çi ye? Edeba emelî inu îttîbaa wî ne. Innel muhibbe limen yuhibbu muti'u. Kesê ku hijêkî bike û îhtîrama wî bigire bide pey şopayî ne. Fe edeba fi'lî ku te tiştê ku emir kiriye tu pê bike û tiştê ku nehî kiriye tu xwe jê dûr bike. Edeba qewlî ew tiştê ku te behsa wî bike, sîreta wî sallallahu aleyhi ve sellem, şemailê wî ne, Sifatê wî ne salawata ser bidin sallallahu aleyhi ve sellem ev edeba qewlî ye. Fe bi tefsîl ulema fesilandine ev adabê ev her sê enwaî adaba fesilandine gotine yanî edeb bi pêxember re aleyhi salat ve selam edeba herî giring ku te bidê pey şopa wî ne te îttîbaa wî ne bikê sallallahu aleyhi ve sellem mutabeeke mutlaq. Yanî çê nabe ez. Hinekî ji şerîeta wî û ji nîzama wî bibim û ez hinekî ez nebim. Na. Efetu'minûne bi ba'dil kîtab we tekfurûne bi ba'd? Yanî Xwedê qebûl nake. Fe eger em zanibin ino îtîbaa pêxember aleyhî selatu weselam yanî wextê ku em biya pêxember dikin aleyhî selatu weselam em biya Xwedê dikin. Xwedê Teala di Quranê de gotiye, Ve men yuti'ir resûle feqed ata'a Allah. Îden wextê ku ez biya pêxember dikim aleyhî selatu weselam heqîqeten ez biya Xwedê Teala dikim. Ji ber ku pêxember pêxemberê Xwedê ye. Qasidê wî ye, Resûlê wî ye, ji me re şiyandiye. Tiştek ji cem xwe neaniye. Tiştê ku aniye ji me re dibêje ew ji Xwedê ji cem Xwedê aniye. Xwedê emrî wî kiriye, ew kelifande muhimmekî fe Ew muhimme gihande me, divê em biyayî bikin. Wextê ku em biyayî dikin, mana wê em biya Xwedê Teala dikin. Xwedê Teala dibê Qul in kuntum tuhibbun Allah ser zimanê Pêxember aleyhi salatu vesselam. Qul in kuntum tuhibbun Allah fettebi'uni yuhbibkum Allah. İzen ve yaghfir lekum zunubakum. Wallahu Gafurun Rahîm. Piştre dîsa gotiye, Qul atî'ullaha we'r-resûle fe in tewellew fe innallaha la yuhibbul kafirîn. Fe ê ku nede pey şopa Pêxember aleyhî selatu weselam, ê ku behweriyê pê neyênê, yanî û tîbaa wî nenekê ke eno yanî kufr bûye pê. Innallaha la yuhibbu el kafirîn. Fe li vir Nuqtek muhim heye. Em dixwazim di vê mijarê de, di vê di vê nuqtê de bizat ez bidim xuyakirin ji temaşevan û guhdara re. Aniha derketine cemaetin derketine dawatin hene taban dawa ne nû ye. Di tarîxê de ew dawatê wilo derketine dibêjin ême em li pey Qur'anê ne. Em Quran muttefeqe serê em ê bidin pey Quranê. Emma ev sunneta pêxember aleyhi salatu weselam yanî ehadîs yanî muxtelefe tê de hinek daîf in, hinek hesen in, hinek sehîh in. Yanî xelkê ser pêxember çîrok gotine û û salif gotine û ehadîs anîne. Aha. Li vir evna dawek xetîr e. Dawa qaime ser çi? Dibêje em ê li pey Quranê tenê bin, eleqê me ji sunna nîne. Sunna deyn terefkî, eleqê me jê nîne. Dev ji sunna berdin, em pey Quranê ne. Teyib, çilo tu dê pey Quranê tenê? Baş e, heger em bidin pey Quranê tenê, gerek em pey em pey pêxember bin aleyhî selatu weselam. Ji ber ku ana wek ayetê Quranê, Qul ve men yuti'ir resûle feqed ata'a Allah. Kesê ku biya pêxember bike aleyhî selatu weselam, biya Xwedê dike. Qul in kuntum tuhibbun Allaha fettebi'uni yuhbibkum Allah. Teyib, misal, aniha Xwedê Teala emrê me bi mêjê kiriye di Quranê de. Bes tefasîlê li mêjê yanî di Quranê de ji me re nehatiye gotin. Em ev mêja ku em dikin me ji ku dê aniye? Ji sunneta Pêxember aleyhî selatu weselam. Sehaba dîtin Pêxember aleyhî selam li mêj dike. Pêxember aleyhî selatu weselam pêşiya we ve destmêj girtiye, li mêj kiriye. Gotiye, Sallu kema raeytumuni usalli. Xelas. Ana yek nikare were li mêjê zêde bike wele li kêm bike. Xelas mêj ev mêj e. Ev rukû e, ev sicûd e, ev qiyam e, ev îtîdal e, ev fatîhe ye, ev teşehhuda hene ye, ev tesbîh e. Yanî me ev ji pêxember me girtiye aleyhî selam. Me ji sunneta wî girtiye. Fe çilo em hûn dibêjin biya sunnetê nekin bes Quran tenê. Îden evna dawekî batil e. Yani ji esas da batil e, qewl batil yuradu bihi batil. Heya min divê ji va kesa hebe, ev kesê ku dibêjin bi vê dawê dibakin, taban hinek çend hinek duatê we hene ser wesailê îlamê derdikevin, ser mîdya derdikevin, ser tewasulê derdikevin. Divê heya me ji wa hebe em bi wana newne xirandin. Yani Telaubê weke dibê bi şîaretê berraq weke meselen dibêjin El-Quraniyûn, El-Tenwiriyûn, El-Hedathiyûn bi va navê wilo berraq dixwazin misilmana bixapênin wana dûrî sunneta pêxemberê wa bikin aleyhî selatu wesselam. Heqîqeten ev dawa hanê yanî ez ê mîsalekî wilo ji we re bênim weke çawa qel'a, kelhe û dora wê sûrhek hebê. Fe wextê ku berê sûr didanîn dora qel'ê ji bo wextê ku dijmin dihatin, cêş dihatin, ewilî îstîdan dibûn, îstîdan bûn bi sûr re berî nedigihane qel'ê. Fe ew ewna ew îtîbar dikin sûrê Qur'anê sunnet e. Wextê ku karîbin sûrê Qur'anê ew sunneta Pêxember aleyhî selam. Îxtîraq kirin gihane Quranê. Vê cihê rabin di Quranê de bişuxulin hedim û teşkîk û weke dibê di mebadi'e û mîsaqê Quranê de. Dawa bi muxtasar ser vê ne ava ye. Û ev nayê taban medfû themen in, dijminê misilmana wana diwecihênin. Biborin. Ya di du ji edebê Pêxember aleyhî selat weselam behwerî bi çi tiştê ku gotiye. Sewan bi umûrê xeybiyat e, meselen melaîket me nedîtine, cin me nedîtine, alemil axire me nedîtiye, alemil berzex me nedîtiye, welakin behweriya me bi çi tiştê ku gotiye Pêxember aleyhî selat weselam behweriya me pê tê. Behweriya me pê tê aleyhî selat weselam tiştê ku tiştê di dîrokê de, tarîxê de gotiye, Bahweriya me pê tê. Qewm Ad we Semûd we qewm Salih we qewm Lût we qewm Îbrahîm we qewm Mûsa Benî Îsraîl ev çîrokê ku gotine hemû di Quranê de we li sewan ehadîsa de timam bahweriya me pê tê. Çi manê? Ji ber ku Pêxember aleyhî selatu weselam tişkî ji ber xwe de nabêje. Xwedê gotiye, Wa ma yentiqu anil hewa in huwa illa wehyun yuha. Pêxember aleyhî selatu weselam tiştekî ji ber xwe nabêje. Eslen çê nabê tişkî ji ber xwe de bêje. Xwedê Teala dibêje, dibê tilke min enba'il gayb nuhîha îleyke ma kunte te'lemuha. Xîtab ji pêxember re aleyhî selam selam. Dibê te pê nizanîbû. Xwedê jê re gotiye. En ma ma kunte te'lemuha ente wela qewmuke min qeblu fasbir innel aqibete lilmuttaqîn. Îzen Fe çi tiştê ku pêxember gotiye aleyhî selatû weselam divê em behweriyê pê bênin. Mîsalekî herî mezin divê divê xele divê divê vê nuqtê de Seyîdna Ebû Bekir Es-Siddîq. Çima navî bû Es-Siddîq? Ji ber ku hingî behwerî pêxember tanî aleyhî selatû weselam. Behweriyayî mutleq pêxember hebû aleyhî selatû weselam. Yanî di wextê Îsra û Mi'racê de yanî di wî wextî de yanî wextê yek meselen şevekê de çend saetekî be wele ji Mekke çûye Beytilmeqdis û ji wilo mestir gole Urice bihi île sema çûye ezmana jî. Bû sibeh Pêxember aleyhisselam gote we got şevê dî wilo mir çêbûye. Ebû Bekir ne li wir bû. Fe kufara ê muşrikê Qureyş hatine cem pêxem cem Ebû Bekir gotinê de Ebû Bekir ka wer hevalê te çi dibêjê? Behsa pêxember dikin ez. Got me çi dibêjê? Got dibêje şevê dî ji Mekka usriye bî îla el Mescid el Aqsa. Ez çûme Filistînê. Ve urice bihi île sema. Seyyidina Ebû Bekir rastin çi got? Teşkîk nekir yanî weke dibê nehate hejandin. Got ma wî wî gotiye yanî Muhammed gotiye aleyhî selatû weselam got a wî gotiye. Got în qaleha le sadeq. Eger ku wî gotibê manetû sadiq e. Yanî mutleqen îmanan pê tê. Û ena usaddiquhu fî xeber sema efela usaddiquhu fî xeber el ard. Dibêje dibê wehyî ser min paya dibê ez jê bawer dikim. Ma xebera ku li erdê ji min re bêje ez bawer nakim. Îden yanî mutleq et tesdîq bi pêxember aleyhî esselatu we esselam. Ya siya ji adabê pêxember re aleyhî selatu wesselam ino cemî'ê întîba'a pêxember aleyhî selam di hemî ef'alê wî de di hemî eqwalê wî ne de. Weke me gotî Xwedê Teala dibêje Qul în kuntum tuhibbûnallahe fettebi'ûnî yuhbibkumullah. Xwedê Teala di carekê dî dibêje di ayetkê dî de Ve eqîmûs salate ve atûz zekate ve atî'ûr resûle leallekum turhamûn. Îzen yanî heta ku nego ve atî'ûr resûle ayet xelas nebû. Eqîmûs sala ve atûz zeka ve atî'ûr resûle leallekum turhamûn. Yanî wek me mîsal me got ino Wextê dibêje Sallu kema raeytumuni usallî. Feîzen ez ê mutleqen ez ê yanî îttîbaa pêxember bikim aleyhî esselatu we esselam. Ya di duwa hec meselen mîsal hec pêxember aleyhi selam menasikê hecê kirin got got xudû ennî menasîkekum feleallî leallî la ehucce ba'de huccetî huccetî hâzîhî. Û bilfi'l Pêxember aleyhi selam hecek wehîd heyata xwe de kir û piştre wefat kir. Yanî rîwayet dibêjin dibê 83 roja tenê ma yanî sê meha nemaye piştî wê hecê wefat kir. Fe Pêxember aleyhi selam got xudû ennî menasîkekum. Menasikê xwe yê hecê hec piştî kiriye menasikê wê ne gotiye ji min ji min bistênin. Ji ber ku pêxember di hedîskê de aleyhi selatû weselam dibêje dibê leqed utîtul Qur'ane we mislehu me'eh. Yanî bi qay Qur'anê. Ev Qur'ana ku nav destê me de bi qay wêna jî ji adab û ehkama û ji wilo pêş pêxember re jî hatiye aleyhi selat weselam ke mana Xwedê Teala avêtiye dilê wî nada fe ji ber wilo Xwedê gotiye wema yentiqu anil hewa ne ji hewa nefsa xwe dişexilê we innema huwa wehyun yuha. Ji edabê pêxember re aleyhi selat weselam dîsa çi tiştê ku pêxember aleyhi selat weselam nehiya me jê kiriye gotiye me nekin divê em nekin. Pêxember dibêje aleyhi selat weselam di hedîskê de dibê ma emartukum bihî fe'tu minhu mestata'tum. Çi tiştê ku min gote we yanî la yukellifullahu nefsen illa wus'aha. Gorî taqeta xwe. Emma ma neheytukum anhu fentehû. Îzen tiştê ku min nehiya we jê kirî, meselen însan yanî şerîeta Pêxember sallam nehiya me ji meşrûbê kiriye, ji xemrê kiriye. Yek werê bê yanî wilo qedeheke biçûçik çêdibe wele çênabe. Yanî wilo şeftekî xem nake. Me tişte ma neheytukum anhu fentehu. Îzen nuqta inteha. Xelas nîqaş tê de nema dibe yanî. Emma tiştê ku me emrê we kiriye, tiştê ku hûn karibin gorî taqeta xwe hûn ê bikin. Emma tiştê nehiya me jê kirî, ez ne me ez ê ez ê hinekî kim û ez hinekî nakim ne. Tiştê ku nehiya me kir temamen divê em dev jê berdin. Xwedê Teala dibêje, Ve men yuşaqiqir rasûle min ba'dî ma tebeyyene lehu'l huda ve yettebi' gayre sebîlil mu'minîn nuwellihî ma tewella ve nuslihî cehenneme ve sa'et mesîra. Xwedê Teala dibêje, Ma atakumur rasûlu fexudûhu ve ma nehakum anhu fentehû vettequllaha innallaha şedîdul îqab. Îzen yanî ayet hesim dike mesele yanî şopandina Pêxember aleyhî selatu weselam, şopandina sunneta wî, şopandina ewamir û newahiyê wî ne yanî hesim dike vê meselê dibêje wema atakumur rasûlu fexudûhu wema nehakum anhu fentehû yanî bisekinin nekin wî fi'lî. Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam dibêje dibê kullu ummetî fil cenne. Ummeta min hemî di cennetê de ye. Îlla men eba. Îlla yê ku ew nexwaze. Got ya Resûlallah we men ye'ba? Yani kî naxwaze bikeve cennetê de? Got men ata'anî dexelel cenne we men asanî feqed eba. Ê ku li pey şopan bê, pey sunnetan bê, pey hediyan bê, pey menhecên bê ew ê bikeve cennetê de. Û ê ku ne li pey menhecê min bê û pey hediyan bê ew naxwaze bikeve cennetê de. Em bînin bîra temeşevan û guhdar ê bixwaze li me tevlî me bibe ser nemra erdî 429 101 û diriya WhatsAppê re jî 100 93 82 80 81 4. Ji adabê Pêxember aleyhi salatu weselam ino gotina Pêxember aleyhi salatu weselam yanî em bidin pêş beriya gotinê hemî kesî. Yanî gotina ku Pêxember gotî aleyhi salatu weselam. Gotinek heye muarida muxalifê ji wê gotinê re ye. Divê gotina Pêxember selam ser hemû kî re bê. Xwedê Teala dibêje ya eyyuhellezîne amenû la tuqeddîmû beyne yedeyîllâhi ve rasûlihî vettequllâhe innallâhe semî'un alîm. Tefsîra vê ayetê de mufessira gotiye Ya eyyuhellezîne amenû la tuqeddîmû beyne yedeyîllâhi ve rasûlihî yanî la teqûlû xîlafe el-kîtabî ve es-sunne. Yanî xîlafê gotina Pêxember aleyhi selam divê newê gotin. Fe çi tiştê ku Pêxember gotiye aleyhî selatû weselam divê ewamirê wî, newahiyê wî ne, gotina wî ser hemû tiştî re bî. Ana bavê min eqreb însan ji min re ye. Wextê ku ew bêje min tiştekî muxalif bê ji menhecê Pêxember re aleyhî selam şerîeta Pêxember re ne wacib e li vir ez biya bavê xwe bikim. La taate li mexlûqin fî masiyet el xaliq. Xwedê Teala dibê wen cahedake ala en tuşrike billahi ma leyse leke bihi ilm fela tuti'huma we sahibhuma fid-dunya ma'rufen. Fe ji ber wilo dibêjin dibê sehabîk hebû ji eshabê Pêxember aleyhî selatu weselam dibê dibê diya wî ne bihîst ku bûye misilman û diya wî gelkî têr bû yanî ji têrê Qureyş bû. Fe dibê dibê ew ne gotiye ez ê te uqûbe bikim, ez ê te mehrûm bikim ji mîras, ji mal. Gotiye wellahî tu çi bikê ez ez ji dînê Muhammed navegerim aleyhî selatu weselam. Rabû diya wî got pêr feyde nekir. Ew girê da pêr feyde nekir. Ew hedidan pê feyde nekir. Ixraat jêr çêkirin feyde nekir. Talîkê gotiye de got zanê ku te ji pey dawa Muhammed nevegerê aleyhî selatû weselam ez ê xwe ji nêza kujim. Yanî ez ê xwe întîhar bikim ez nema ez nema ez nema xwarinê dixwim. Fe dibê dibê rabû du roj sê roja xwarin nexwariye. Talîkê kurê wê jêr got ê sehabî gotiye de goya mama Wellahî ku ku ne rihekî te hebê, 100 rihê te hebê û yek yek derkevê û tu ser ku ez dev ji dua pêxember berdim, wellahî ez dev jê naberdim. Yanî ino xelas yanî pêxember sam ser hemû tiştî re ye. Yanî mesela wî ne ne mesela şexsekî ye em muteliq in bi şexsekî ne we înema ew ê ku me gihandiye Xwedê Teala. Ji ber wilo. Fe ji ber wilo dibêjin Divê carkê yek derbas bûye meclisê alimekî meyzandiye Sahîh el Buxarî dixwîne. Taban Sahîh el Buxarî ehadîsê pêxember in aleyhî selatû weselam. Divê wî ne ê derbas bû bahweriyayî bi va tişta nedihat xuya ye yanî mulhide ew bahweriyayî nîne. Divê gotiye alim gihaye ser heyvê êwe hûn hê Sahîh el Buxarî dixwînin. Rabû ê alem lê vegerand bi kul yanî basata û bi kul hudû gotiye de go me wextê ku insan yanî giha heyvê çi ecêb e tê de yanî mexlûqun wesele îla mexlûq insan mexlûq e û heyv mexlûq e ew mexlûq giha wî mexlûqî emma em dixwazin bigihin xaliq subhanehu we teala fe ê te tu negihayî ser heyvê jî û tu negihayî xaliq jî yanî Fe musîbet a te ye, musîbet ne a me ye. Ji edabê pêxember aleyhî selat weselam, mehebbeta pêxember aleyhî selat weselam, pêxember dibêje aleyhî selat weselam, La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ileyhi min malihi ve weledihi ve nasi ecmaîn ve ehlihi ve nasi ecmaîn. Fe Ebu Sufyan dibêje dibê ez gereha me çiqas gereha me li cem mulûka û li cem min Qeyser dîtiye û min Kisra dîtiye û min filan kes dîtiye û min dibê wellahî gotina wî ye dibê lem ecid eheden yuhibbu ehede ke hubbi ashabî Muhammedin li Muhammede sallallahu aleyhi ve sellem. Yani ilm nefs dibêje dibê mustehîl e ku tu insanekî te nedîtibê tu hijê bikê. Yanî meselen aniha ez ê bêjim bavkê min ê çara meselen ew ê pênca navî Mihemed e meselen. Min nedîtiye. Ana çiqa bêjim wela Mihemed wilo bû wilo bû wilo bû yanî tiştek dilê min de naherike yanî. Mano bavkê min ê yanî sê bavik neqebîna min wî nadene yanî. Tiştek naherike. Bes ino pêxember aleyhî selam selam beriya 1400 salî îro tiştek heye min wî peve girê dide yanî. Fe ev sirrekî xwedayî ye, sirrekî îlahî ye ku ev mehebbeta vî însanî maye dilê xelkê de heta îro yanî. Xelk dixwazin weke dibê xwe bikin fida, dê û bavê xwe, malê xwe bikin fidayî qurbanî pêxember bikin aleyhî esselat wesselam. Hinek hene ku navê pêxember tê gotin aleyhî selat wesselam yanî dilê wan e dibûrê yanî. Yanî tiş sirrekî ecîb e Xwedê Teala kiriye. Yanî ji ber wilo wextê kalkê wî ne navî kir Muhammed got çima te navî kir? Got heta yehmeduhu ehlus semai we ehlul ard. Ehlê ezman û erdê her hemû hijê bikin yanî hemda wî na bikin, şukra wî na bikin. Mehmûd bê li cem hemû kesî. Fe la yu'min ahadukum hatta akuna ahabba ileyhi min nefsihi allati beyne cenbeyhi ced bêj ber ku carkî Seyyidina Omer got ya Resulullah wallahi ez hişte dikim. Wallahi ji malê xwe bêhtir, ji pîreka xwe bêhtir, ji zarokê xwe bêhtir, ji dê û bavê xwe bêhtir. Bes ji nefsa xwe bêhtir no. Pêxember aleyhissalatu vesselam got lemma ya Omer hê îmana te nekemiliye. Wallahi la yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ileyhi min nefsihi allati beyne cenbeyhi. Fe Seyyidina Omer dibêje el-ane el-ane ya Resulallah. Yani anaha el-ane ente ahabbu ileyye min nefsi allati beyne cenbey. Dibê pêxember dibêje aleyhissalatu vesselam thalathun men kunne fihi wecede halawetel îman. Dibê sê tişt hene ê ku li cemê hebe wê helaweta yanî weke dibê helaweta îmanê wê tam bike. Ew çi ne? Got en yekûne Allahu ve rasûluhu ehabbu ileyhi mimma sîwahuma. Xwedê û pêxemberî ser hemû kesî re bê, ser hemû tiştî re bê. Fikre bê wele eşxas bin wele çi bê divê pêxember aleyhî selat we selam û Xwedê û şerîeta pêxember ser hemû tiştî re bê. Wa en yuhibbel mer'e la yuhibbuhu illa lillah. Yanî wextê yek hij yekî bike ji bo Xwedê hijê bike. Hingî ne meslehe ye, ne ne întîfaa e, ne tiştek. Wa en yekrahe en yaude îlel kufr kema yekrehu en yuqzefe fî ennar. Ji edabê pêxember re jî aleyhî selat weselam ino tiştê ku got hukm, ehkamê wî ne, divê em teslîm bibin mutlaqan, semî'na we ata'na. Ji ber ku Xwedê gotiye la Fela we rabbike la yu'minûne hatta yuhakkimûke fîma şecere beynehum thumme la yecidû fî enfusihim haracen mimma qadeyte we yusellimû teslîma. Îzen îmanê nayênin heta ku îhtîkamê şerîeta te nekin û qebûl ser xwe qebûl bikin û herec li cem wana nebe ino yanî mucerred ino belkî ev Ev hukmê he yanî belkî teşkîk, belkî nerast e, belkî haşa zulm e wele keda, ev temam çênebe. Gotiye Xwedê gotiye fela we rabbike la yu'minune hetta yuhakkimûke fîma şecere beynehum thumme la yecidû fî enfusihim haracen mimma qadeyt we yusellimû teslîma. Ji adabê Pêxember re aleyhî selat weselam Ino Pêxember aleyhî selat weselam em bikin qudwet heyata xwe de. Ji ber ku Xwedê Teala dibêje, Leqed kane lekum fî Rasûlillahî uswetun hesene, ji kî re? Got lîmen kane yercullahe wel yewmel axir we zekerallahe kesîra. Ji ber ku aniha wextê ku yek hij laibkî dike meselen dixwaze teqlîda wî bike. Di qesab pora wî de, di di herekatê wî de, di hemû tiştî de yanî çi li cem wî laibî heye dixwaze ku teqlîda wî bike. Fe ev fe ev pêxember e aleyhî selat weselam. Xwedê gotiye me, Weleqed kane lekum leqed kane lekum fî Rasûlillahî uswetun hesene. Ji ji edaba pêxember aleyhî selat weselam ino pêxember aleyhî selat weselam divê ez îtîqad bikim ino ji hemû kesî çêtir e. Ji ber çi? Ji ber ku ewna seyyidul enbiya yanî afdalul beşer alel îtlaq pêxember in aleyhim selat weselam. Pêxemberê Xwedê ne, enbiya û rusul. Fe pêxember aleyhî selat weselam ji wa ye bel seyyidê wa ye. Seyyidul Enbiya aleyhi salatu weselam. Fe pêxember dibêje aleyhi salatu weselam yanî ser ni'metê Rabbil Alemîn behsa xwe dike dibê ena seyyidu weledî Adem. Ena seyyidu weledî Adem we ewwelu men yenşeqqu anhu'l qabr we ewwelu şafi'in we ewwelu muşeffi'. Bel pêxember aleyhi salatu weselam yanî ewwel yek tê deriyê cinnetê divekê. Wextê tê ewwel men yuherriku hileqel cenne dibêje wextê tê heleqê cinnetê diherikênê dibê melaîket dibakin kî ye? Dibê Muhammed aleyhi salatu wesselam. Dibê umirna en la nefteha li ehadin qeblek. Yanî berî te emrê me hatiye ino em ji kesî re nevekin berî te. Fe derbasî cinnetê dibê û ummeta xwe jî bi xwe re derbas dike. Fe elhamdulillah ino em ji ummeta pêxember in aleyhi esselatu we esselam. Ji ber ku wextê roja qiyametê wextê mewqif zehmet dibe ser xelkê û roj in roj dibe yanî 500 sal û roj dirêj dibin fe fe alem diçin diçine cem Adem dibê tu bavê me yî ka wer tişkî ji me re bike diçin ser cem Îbrahîm dibê tu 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 Ebûl Enbiya î ka wer tişkî ji me re bike diçine cem Nûh diçine cem Mûsa diçine cem Îsa aleyhimusselat wesselam cemî'en Her yek dibêjê dibê ez nikarim her cem filan kes. Heta Seyidna Îsa dibêjê dibê herin cem pêxember, herin cem Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem fe tên cem pêxember were bi şefaetê dibêjê ena leha ena leha. Fe pêxember dibe dirabê û şefaetê ji xelkê re dikê. Ji adabê pêxember aleyhi salatu vesselam ino behsa hevalê wî ne bi qencî werê kirin. Em behsa hevalê wî bi xirabî nekin. Pêxember dibêje aleyhi salatu vesselam, Îza zukira ashabî fe emsîku. Nekevin di seba wana de û behsa wa bi xirabî nekin. Pêxember dibêje aleyhi salatu dibê la tesubbu ashabî fe inne ehedekum lew enfeqe misle cebelî Uhud zeheben Ma belagha muddehu wela nasîfehu yanî nagihê nîvê wana, nîvê êkî sehabî ku bi qay çiyayê Uhud ji zêr. Infaq bike, bike sedeqa, yanî nagihê nîveyekî sehabî. Fe fe ji ber wilo Îmamê Tahawî dibêje, dibêje hubbuhum dînun we îmanun we îhsan we buğduhum kufrun we nîfaqun we tuğyan. Fe bes e inu Xwedê Teala di wesfê wan de gotiye radiyallahu anhum we radu anh. Xwedê ji wan razî ye û ew ji Xwedê razî bûn tiştê ku Xwedê dayî wan e. Dawiya edaba bi Pêxember re aleyhî selat we selam edebekî gelkî muhim e inu em selewata li ser Pêxember bidin aleyhî selat we selam ji ber ku Xwedê Teala di Quranê de emrê me kiriye gotiye Innallaha we melaîketehu yusallûne alen-nebî ya eyyuhellezîne amenû sallû aleyhî We sellîmû teslîma. Pêxember gotiye aleyhî selatu we selam, El bexîlu men zukirtu indehu we lem yusellî aleyh. Û Pêxember aleyhî selatu we selam di hedîskî de dibêje dibê dibê wextê derketiye ser minberê sê derence bûn. Çiqa derencekî derketiye gotiye amîn. Fe amîn amîn amîn. Wextê ku paya bûye got ya Resûlullah me fêm nekir her derencekî tu derdiketî te digot amîn. Çi mesele ye? Got ez wextê derketim ser derenca ewil Melaîket Cibrîl aleyhîsselam hate miqabilî min got ya Muhammed men edrake şehre Remedane we lem yuğfer lehu eb'adehu Allah ê ku giha hîva rojî ye hîva Remezanê weke niha va rojî ye û û nehişt ku ev deriyê rojiyê jê re bibê sebebê ku Xwedê û gunhê wî pê efû bike, Xwedê Teala wî dûrî rehma xwe dike, got min got amîn. Dereca di dua gote min, Men edreke walîdeyhî ew ehedehuma welem yedxul bihima el-cenneh eb'adehu Allah, got min got amîn, got ya sisiya gote min, got men îza zukirte indehu welem yusallî aleyke eb'adehu Allah, qultu amîn. Allahumma salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Pêxember dibêje aleyhi salatu vesselam, kesê ku salatekî ser min bide, salawatekî, men salla aleyye salaten sallallahu bihi aleyhi eşren ve hatta anhu eşre xatiat ve refaat ve rufiat lehu eşru derecat. Xwedê Teala me bike ji wa kesê ku edeb û hurmeta pêxember digirin aleyhi salatu vesselam heta ku em bibin ji ehlê şefaeta wî ne roja qiyametê înşaAllahu Teala. Hûn bimînin di xweşiyê de. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed. Vesselamu aleykum.